hatin. Ser axa qiralan û qiralîçeyan. Aniha em li qesra Dungulê ne û Qiral Makmak wek her sibe vê sibê jî weke gêja ji nav doşeka xwe rabûye. Bi rastî jî ez meraq dikim bê ev tişt gişt Bi rastî jî pir bi ekl e û bi tehm e jî. Divê leşker tim wek bilbizêqê bin, bi zirxên biriqandî û bi kaskên çirûs ji ber diçin. Lê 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 bibexşînin. Çi? Tu çima li min wisa dinêrî? Wan topên şer ji vir rake. Kî ji vê berpirsiyar e? Ez rabim ez ê van topan perçe perçe bikim. Min li hember Qral Maq Maq û wê bîhna wî ya genî şer da destpêkirin. Dîsa ber dilê! Ji bo êrîşkirinê amade bin. Dijminan biqelihînin. Ez benî cebilxana me dike biqede. Ji bo vê divê em tavilê tedbîran bigirin. Tamam, tu wisa li benda çi? Ev pir dûr diçe. Ev çik, ev çik pir genî ye. Divê yek ji me vî şerê bila sebeb bide sekinandin. Ez nikarim bikim. Ez, karê min pir e. Ka em pişkê bikişînin. Of, ez nikarim bikim. Destê te de mîne mînê. Qiralêçê ger pola dive tu wî şerî bisekinî. Nabe, wî şer da destpêkirin. Dev ji min berde. Ji kerema xwe. Ez dixwazim ew teslîm bibe. Tenê ji bo saetekê. Saetekê? Na, tenê sê deqê te hene. De baş e, hilêca wê çi bibe? Kêmasiya cebilxana me heye. Me ew kincên gemariyê ku berê li xwe kiribû avêt. Min mexsûs wisa nekir, wek tu dibînî ez li erdê ketim. Kral Makmak dixwaze ala spî li ba bike û teslîm bibe. Lê mixabin li qesra Dungulê kincên spî û paqij tune ne. Ji xwe lê ve ala te ya spî. Spas dikim. Agirbest! Kral Makmak teslîm dibe. Her bijî! Mînî mînîya hêja, ji bo serkeftinên te yên berbiçav vê diyariyê qebûl bike. Ji bo alîkariya te spas. Çi qasî kezeb reşiye. Ji kesî re nebêjin ha. Yum yums puffed up and grossly fat. One day he's sure to go splat. Always take your hat off the chair, or he'll squash it into thin air. Oh. Long live all the kings and queens. They know what joy and sorrow means, but they have such enormous vaults. Not as big as all.